Piştî neh salan ji xerîbiyê li Holanda û xwendina lîstikvanî û derhînerî, ciwanê Kobanî Îsmaîl Mamo yê 28 salî vedigere warê xwe û projeyekê bi navê Sînema Gerok li gundan li dar dixe. Mamo dibêje ku ji ber ku sînema li herêmê tune ne, ew dixwaze sînema bi gel, taybetî jî bi zarokan naskirin bide. Temenê min 19 salî bûn cara yekemîn sînema min di şaşê mezin de dî. Ez demekê berê vegeriyam hatime Kobanê min dît kêmasiya heye yanî hesretiya ke dixwazim zarokê gundan jî va tiştan bibînin ji wan re jî tiştekî baş be yanî hinek wek dibêjin bizrekî biçîne sebê ku êdinê jî jê rakin yanî. Fe ez dixwazim hinekî sînema jî li gundan hebe ji ber ku ji Kobanê tune ne. Projeya Mamo û tîma wî yê heşt kesî piştî amadekariyên demeke dirêj dê di nav çar mehan de li hemû gundên Kobanî bigerin û filman pêşkêş bikin. Derdora sê mehin me em hazretiyê jî re dikin. Hazretî me ji aliyê teknîkî de bûn, hazirkirinê grûpan bûn, derxistinê lîsteyê navê gundan û em bêjin erêkirinê saziyên li Rojava bû û em niha hazir me dest pê kirin. Piştî pêşveçûna teknolojiyê ku mobayl û tora civakî ketiye şûna têkiliyên mirovî yê rastîn, li gor kesên hazir ev bûyera projeya Sînema Gerok, pîr û kal û jin û zarok li cihekî kom kirin û hin bîranînên berê vegerandin û kêfxweşiyên xwe jî bi vê projeyê anîn ziman. Tevayî milet tiştekî wisa nedîbûye, yani tiştekî bi rastî niye, tiştekî xweş e, tiştekî pir kêfxweş bûye, tiştekî di cara yekê de di jiyana xwe de em tiştekî wisa dibînin di gund de. Mamo piştî dawîkirina vê projeyê dê hin projeyên din jî di warê lîstikvanî li Kobanî dar bixe. Her wiha bi van projan re belgefilmekê jî li ser karê xwe amade dike. Min hetanî mehên 11 Sînema Gerok ji ber ku pişt re jî cow qerimî ye. Em dixwazin pişt re jî heger çê bibe em şano şanoyekê çê bikin. Di mehan perwerde bikin kesê ku dixwaze şano bikin û mehekê jî şano li Kobanê pêşkêş bikin. Li Kobanî piştî hatina Ermeniyan û avakirina bajêr sînema hebû. Lê ji pê re çanda sînema hinda bû. Her wiha di warê lîstikvanî de tevgera Kurdî ya siyasî di boneyên netewî de hin komên şano bi awayekî dizî û dûrî çavên ewlekariyên rejîma Sûrî pêşkêş dikirin. Lê ew bi astekî pir hejar bû. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Gundewarê Kobanî.